Welê li ser gefên Fermandeyê Feyleqa Quds li ser êrişa li ser Herêma Kurdistanê ji ber xwe bidim mêvanê xwe Doktor Mecîd Hakî çalakvanê siyasî ku niha di bawerkê rasterast li bultena Ark TV be. Slav û rêz Doktor Mecîd. Destpêkê de berî ku em behsa rewşa Rojhilatê Kurdistanê bikin û xwepêşandanên ku li Îranê bi tevayî bi taybetî li Rojhilatê Kurdistanê têne encamdan, bila destpêkê de em behsa gefa Fermandeyê Feyleqa Quds Îsmaîl Qaanî bikin. Tu çawa şirove dike? Li gel silav û rêza bo we û bo guhdar û bînerê te di rastî de projeksiyona siyaseta navneteweyî beşek li stratejiya Komara Îslamî ya Îranê bûye. Bi wê wateyê ku dixwazî ne qeyranê navxweyî hemîşe bibe dikete qeyraneke navneteweyî. Li vê midê de di bilî Herêma Kurdistanê û Iraqê dewleta Îranê gef li welatê Siûdî kiriye, gef li welatê Azerbaycanê kiriye û gef li wan welata kiriye ewê ku derdorê ne ji ber ku dixwazin pirsên pirsgirêkên navxweyî bikete pirsgirêkên navnetewî û herêmî ji bo ku bi wê awayî de bişêtin ew şoreşa şoreş raperîna navxweyî de serkut ket û bêdeng ket an bala navnetewî bo wan aliyê bikişt. Ew gefên Qaanî jî di rastî de li wê çarçoveyê de tê dîtin, di çarçoveya projeksiyona pêwendiyên navnetewî ya Komara Îslamî ya Îranê de. Bi her wisa ji bo ku hem planên xwe bo guşarxistina ser dewleta Iraqê ji bo ku siyasetên xwe li hemberî dewleta Iraqê û ew ew dibêjin dewleta sîber li Iraqê de bikar be. Em jî her wek li axiftinê xwe de gotin armanca dî jî ew e. Armanca dî ew e ku mesela leşkerê Iraqê bikêşte bo Başûra Kurdistanê di rastî de Başûra Kurdistanê ew herêma Başûra Kurdistanê bi wê awayî hem yasayîbûna wê têk diketin hem jî destkariyê li serweriya Başûra Kurdistanê bikin. Ber wê yekê nexwe ew jî dizanin, hemû dinya dizanin ku hizbên Rojhilatê Kurdistanê li Başûra Kurdistanê de heta vê ku wê li midehê van 30 salê derbas bû de bi tewawî rêz li serweriya siyasî ya hem Herêma Kurdistanê girtine hem yasayên navdewletî û yasayên Iraqê jî girtine çi pêşmerge li wan dema de ji bo karên çekdarî neşandine bo nav Rojhilata Kurdistanê û xwestmayî piştî destpêka şoreşa jîna jî hemû hizbên Rojhilata Kurdistanê xwestmayî li ser wê tê tekîd kirine ku ew şoreşe şoreşeke medenî ye, şoreşeke navxwe de ye, di rastî de şoreş di nav xwedê Kurdistanê de ye. Dewleta Îranê berê digotin ku ew hizbe nemane, ew hêzane nemane. Niha ew hêzane diket bihane ji bo ku kêşeyên navxweyî û qeyranên navxweyî bikete projeksiyoneke navnetewî ji bo ku dijî Herêma Kurdistanê û dijî Iraqê. Baş. Di nerîna te de Doktor Mecîd eger heye ev êrîş bibe rastî û Îran êrîşê xaka Herêma Kurdistanê bike? Vê ku wê gef in lê ew gefene dişê cidî jî bin diber ku Îran ji bo ku xwe li qeyrana navxweyê xilas ketin. Ez bawer im belkî proje wê yekê hebît ku qeyraneke navnetewî, qeyraneke herêmî bixurqivît. Mixabin Herêma Kurdistanê diber ku û dewleta Iraqê jî diber ku zeîf e. Dewleta Iraqê li rastî de beşek li di rastî de dirêjiya projeya şîeîzma an hîlala şîeya Komara Îslamî ye. Di Herêma Kurdistanê jî dibe ku zeîf e li warê navnetewî de nehatiye parastin. Hem Tirkiye dikarî her wextê dilê wê dixwaze êrîş bike ser Başûra Kurdistanê û hem jî Îran her wextê dilê wê xwestiye bi drona û bi mûşeka êriş kiriye ser Herêma Kurdistanê. Ew îhtimale nabî dibê ew kirin yanî li ber çawa negirtin û her wekî hûn agahdar in sefareta Amerîka jî, Wezareta Derve ya Amerîka jî li xelkê xwe xwestiye ku hewl bidin li Herêma Kurdistanê û bêjin Başûra Kurdistanê û Sûriye û wan derdora an neçin an eger hene lêrê de xeyrê zorî bin derkevin. Ew bi wate wê ku mixabin dewletên navneteweyî jî Başûra Kurdistanê serbarê wê ku rolek gelek giring li xebata dijî terorîzma DAIŞ'ê de gêrawe li rastî de dinya hemû parastiye. Lê ew giringiya stratejiyeke xwe vê demê li ber hin pirsgirêkên din e dinyayê de li dest daye ve ew hereşeya dişêtin ser Kurdistanê mixabin hereşeyeke cidî bît. Belê. Doktor Mecîd Îsmaîl Qaanî Fermandayê Feyleqa Quds du merc destnîşan kirine. Yekem danîna çekan yên partiyên Rojhilatê Kurdistanê her wiha belavkirina hêzên Iraqê li ser sînorê Îranê. Şiroveta ji van her du mercan re çi ye? Bi hizra min ew mercane her duk jî ew e. Mercê yekê ku pêwendî bi hêzên Rojhilatê Kurdistanê de ye. Hêzên Rojhilatê Kurdistanê ew çekên ku hene tenê ji bo parastina xwe ne. Her wek ku hemû hêzeke siyasî ew ê diye. Çimku hêzên siyasî ye Rojhilatê Kurdistanê vê ku li çarçowa zagonên navnetewî de, li çarçowa qanûnên navnetewî de li Başûra Kurdistanê û em bêjin li Iraqê de li giştiya xwe de cîbicî ye. Lê merca danana ku hêzên Iraqê yanî artêşa Iraqê biçite Sinûrê navbera Başûra Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê di rastî de pêşêlkirina a binpêkirina serweriya siyasî ya Başûra Kurdistanê û destêwerdan li karobarê siyasî ya navxweyî ya welatekî ye ku hem serbixwe ye, endamê Neteweyê Yekgirtî ye û herêmeke otonom e û bi gor yasaya wî welatî de yanî Iraqê de bi gor destûra wî welatî de navçeyeke xwedî serwerî û yasayî ye û ew karê Qanî destêwerdana rastewxwe li nav karobarê Herêma Kurdistanê ku ez bêjim ewa erka Serokê Herêma Kurdistanê ku vê barê de helwêstî derbirin ku bêjinê Îranê de heqê wan niye ku kêşeyên xwe yên navxweyî bikine projeksiyoneke navnetewî li herêmê de. Belê, birêz Doktor Mecîd, te jî di nav axaftinê xwe de behs kir ku peywendiya van gefan bi xwepêşandanên li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê heye. Lê dema ku Îsmaîl Qaanî fermandeyê Feyleqa Quds van gefan dike, dixwaze çi fişarê li ser rejîma Îranê kêm bike li hember berdewambûna xwepêşandanan li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê? Zanê de siyasetên dewletên ku dîktator in, dewletê totalîter her tim dixwazin dengê xelkî nebîzin. Ewana heta wê goyê jî dengê şorişê nebîzine. Dibêjin ew şorişe bi qewlê wan îxtişaşat e, hevçûnek in ku dewletên biyanî wekû Siûdî, Îngilistan, Brîtanya, Îsraîl û dijminên bi qewlê wan Îslamê wê yekê dikin. Hêzên siyasî ya Rojhilatê Kurdistanê jî û bi gora wan ser bi Rojava ne an ser bi Siûdî ne, ewane tehrîka xelkê dikin, yanî handana xelkê dikin. Li halek de ewe nîne ku ji ber ku hêzên Rojhilatê Kurdistanê bi kiryarî rêberên kiryarî ne, rêberên meydanî ew kes ne, ew kesî ku li xwepêşandana şev roj kar dikin, dê û bavê şehîdan e. Ew genc in ku li nav kolan û bajarên Kurdistanê de û li nav bajarên Îranê de bi xwe meşa pêk tînin, bi xwe daxwazê xwe tîne pêş. Lê ji bo ku bala navnetewî û bala navxweyî bikêşe bo derewe, ji bo ku mesele xelkê Kurdistanê û hizbên Rojhilatê Kurdistanê naçar bike dest bi sîlah biben, bi wê awayî dixwazîtin her çiwan Esed di rastî de Sûriye wêran kir, bo nimûne Heleb wêran kir, bi wê awayî dixwazîtin bi wê bihaneyekî hêzên Kurdî mecbûr bi difayê li xwe bike ji bo ku Kurdistanê jî wêran bike. Çawan li Helebê de ew cinayet hate kirin? Baş e. Doktor Mecîd wek em dizanin ku beriya niha jî çend caran Îran êrîş li ser xaka Herêma Kurdistanê encam dane. Niha jî bi gefa Îsmaîl Qaanî gelo ta çiqasî lawaziya rejîma Îranê li hember xwepêşandanên ku di nav xaka Îranê û Rojhilatê Kurdistanê diyar dike? Di rastî ez dixwazim lêre de îzna me hewî du bi du şêwe bibim. Yek ew e ku dewleta Iraqê û Herêma Kurdistanê de vê barê de lawaz bûye ku rê dane Îran du care hêriş bikete ser Herêma Kurdistanê û Iraqê de û serweriya siyasî ya welatekî serbixwe ku endamê Neteweyên Yekgirtî ye bişkînît heta wê goyê jî şikayet li Encumena Asayişa Nanetewî nekirine. Ew zefekî gelek mezin e, lawaziya gelek mezin e hem Herêma Kurdistanê hem hikûmeta Iraqê ye. Ewa ku tê bi pêwendî bi Îranê ve hebît, ewa re di ber ku şoriş zor bi roj berfireh dibe, roj bi roj şorê zêdetir dikir. Heta vê goyê zêdetir li 900 meşan hatiye pêş. Yanî 900 meş zêdetir hatine çêkirin bi zêdeyî 150 bajarên di Îranê de. Her rojek ku kesek şehîd dibît, kesek birîndar dikevîtin, bi dehan hezar xelkê zêde zêde dibît. Ewe û hêzên serkuştin gelek Komara Îslamî ya Îranê bi hemû hereşên xwe neşiyane pêşiya wê şorişê bigirin. Xamineyî heta vê goyê çar car hatiye ser televîzyonê, îro jî hatibû ser televîzyonê axitiye û ragihandiye ku ew bi qewlê wan îxtişaşat hemû xilas bûne, em wana serkût dikin lê lê xilas bûn lê neşiyane wê. Di ber ku neşiyane wê dixwazin ew meseleyê bikine meseleyeke biyanî û meseleyeke dereweyî, ev wek min got bikine projeksiyoneke navneteweyî. Projeksiyona navneteweyî bi wateya wê yekê ku dixwazî kêşiyê navxweyî bikete kêşeyeke dereweyî. Ew kêşiyê dereweyî dikarîtin hereşe an şer destpêka şerekî bi gel welatekî cîran ku Iraq vê barê de gelek zeyîf e. Herêma Kurdistanê hîna zeyîftir e di barê hêz û hêza çekdarî û bergirî li xwe de. Azerbaycan an Siûdiye. Ber wê yekê berdewam dixwazin ew kêşane li xwe li derewey xwe bibînî. Naxwazin wek bêjin bera xwe dide awînê neynûkê kêmasiyên xwe bibînî û dengê xelkê bibînî. Birêz Doktor Mecîd pirsyara min ya dawî ye eger tu bêhtir zanyariyên derbarê dawên pêşveçûnên xwepêşandanê yan jê serhildana Rojhilatê Kurdistanê û gelên Îranê. Îro li gelek bajarên Rojhilata Kurdistanê xas mayî li Mihabadê, li Bokanê, li Serdeştê heta li Serdeştê xelkê çeper çêkirine. Li Pîranşêrê û li bajarên din jî xwepêşandana meş hebûne. Li bajarên din ê Îranê jî li Tehranê, li Mazanderanê û biborin li Xûzistanê de û li her va li cihê şehîdbûna ew kurê 10 salî ku berî du roja şehîd bû, wana de hemûya xwepêşandan hebûne. Li bajarên din jî xwepêşandan diştimî. Gelek hunermendên Îranî ew ên ku ekterên sînemayî bûn, weke dibêjin Selebrîtî ne ewan jî dubare narazatiya xwe derbigeye geleka hicaba zora milî li serê xwe derkiriye û li fêsên pêcên civatî de torên civatî de ewan jî narazatiya xwe li wê yekê derbirîne. Ez bawer im ew xwepêşandana hîna lê zêdetir bît di ber ku wan çend rojê derbas bî de yanî wan du sê rojê derbas bî de hem asta xwepêşandana hem asta mangirtina zêde bûye. Lê li Kurdistanê hem mangirtin heye her çend roja carekê hem jî xwepêşandan hene. Mixabin vê goyê înterneta seransera Rojhilata Kurdistanê girêdayî ye, telefonkirin gela zehmet bûye. Ber wê yekê dengûbas û nûçeyên pêwendiyar bi Rojhilata Kurdistanê gelek zehmet dikehene derve heta ku mirov nûçeyên herî dawî vê rojê de bizanîtin. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Doktor Mecîd Hakî çalakvanê siyasî li ser beşdarbûna te.